Çawanî baş in? Wele baş im, çok şükür. Xwedê jê razî. Em westiyane, em nika me şo. Tu ji ku tê westiyayî? İşte me çû vîsk dagiş kirin. Em zeha şov didine. Ji beş av didin. O westiya me nika me rame me çû vîsk dagiş kirin işte nika me şo rê. We bîstan çandiye? Erê, me zeha. Çend donim, çend donim e? Daha donim hene zîla. Daha donim in. Erê. O işte me heta vîske xwe dagiş kirin û me lê girê do. İşte em westiyan û em dorne işte çolê têne. De em çi to bikin işte. Erdê we ye ne were? Erê erdê me. Çok şükür erdê me ne. Ê zarok tune alî te bikin? Zarokê me tune ne işte ez û vê keçikê û lokekî û lokî min van ez a tevê me. Wek du kes işte em Tu yekî lokekî xwe jî li mektebê. Erê. Ê bîstan ji beş çi çax derdikevin? Ê wextê îşte havînê de hindî ti wextê tiriya re hew tiriya bi hev re dertên. Îşte hîjîr pir diwin tere pir diwe. Ana tiştekî merê bixwe tune ne? Na lo guh medê na tune. Mişmişê hişkê ne. Erê hîn new ne. Îşte dana şe neketinê hîn no ne wexte. Û Di pê rojê batana wê tiştkî bixwara. Ê wela piştî rojê jî nêta me ye em were. Ê îşte înşallah înşallah. Hûn îsoj jî diçînin? Erê me îsoj çandine. Ya divê pir tûjê heciyê ya. Erê lo me kundir çandine. Erê me encûr çandine, me xitî çandine, me xeyar çandine. Ê îşte. Ê mesela ser erd jî Cihê ku nê rûnê xwe ta gunwestiyan û bîna xwe vekin mesela xênîkî werê biçûk jê divên holikî çi ye tune? Lo em holê nakin fistiqa li wir in. Bin darê fistiqa ne? Em bin darê fistiqa em westiyan û me destê xwe şuştin û em bin darê me solix kir em hînga hatine mal. Ana her malê he? Erê no jî em dikenin mal. Ê baş e zêde em we nesekin. Sağ olasın. Xura waxê navê te çi bû xaltî? Fatmê. Xaltiya Fatmê xura ta xêrê be. Te Xwedê ji we giyanî razî be Allah razî olsun qurban. Xal merheba. Merheba ser çava. Nav xêr. Xêr li te be saxê nêvê me Hec Muslim e. Belê. Muslim Çetinkaya. Belê. Em li Urunliyê ne. Em Kurdî navê wê? Cewsaqê ne. Cewsaqê ne. Erê. E Cewsaqê çi heye xal mesela em hêla Rihayê ne. Ez bawer im darê fisteqa heye wekî dî çi kar û bar hene? Darê ma fistiqo hene em pê min diçînin, îsota diçînin, zeweşa diçînin. Yanî em gundê me Çiftçiliqa ku baş dikin. Yanî di vê ortê de gundê me örnega va kuyan gundanan e. Yanî însanê me pir çalışkan e, pir jîhatî yê. Em dixebitin. Mesela em pême diçînin dorma pemiyê me işte şesidê hefsî dide. Em xizmet dikin, gubre davînî. Ondan sonra em Yanî bi aîlaca em gî dişixulin, dixebitin. Gundê dorê me re divê cewsax pir dişixule, xwe dişixule. Em nedişixulin, em birçî ne. Em ê bişixulin, destê westê ser zikî têr e. A ji wê gore em gunda ne kesî em dixebitin. İşte erdê me rind in çok şükür. A fistiqê me rind in. İşte em fistiqa digîninê Li li ruhê li boza wê fisiq halitinê. Ondan sonra em fisiqê xwe li vir kiriye didin dibin nizbê Eyntawê. Em dişixulin hena jî dixwin. Belediyê wan dixwin. Belaş disîne, erzan disîne ne were? Ya erzan disîne fiyata wan mesela Tucar li hev tên, fiyata wan nêv hev de dibirin bi me re nawên. Fisqê me talmî dikin, dibin wextê ku dikê pere me de em jê pirs dikin, Qardeşim wekîlê fisqê me bi çi dan? Duyê ku me pere dane we hûn ê pê bihesine. Em dinêrin ku mesela di jêr Eyntayê re dane. Îcarê em divên çi xal zan em divên jin înşellah me rê bêhêvî bî jî nabe. Em divên înşellah du tengayê fireyî ye. Û em îro hatin wek me got mêvanê we me got em bivîn hela bê çi heye çi tune heye. Gotina te yê dawî hebî jî em gotina te yê dawî jî bigirin û em ê dakevin gund em ê bigerin. Dê kurekî gotiye çavê te tune ne gotiye ez ji Xwedê bêvî me ku çavê min çêbin. Em jî ji Xwedê bêvî ne ku tengawiya me bolixê keve. Ez wegiya bi silav û hurmet ser serî me hatin, ser çavê me hatin, heta dera hûn darin amanetê Xwedê bin. Nav xêr? Velat. Welat va ev avalê te çi direvin ya? Nerevin. Wa ê direviya Xwedê. Hala were were. Çima reviya? Wala nizanim. Xêrê dikir. Ê keko tu were. Merhaba ji te re jî. Merhaba abi. Navê te xêr? Navê min Mihemed abi. Ê navê min jî Mihemed e. Carê hûn çi dikin li gund? Îşê we çawa ye? Karê we çawa ye? Rewşa we çi ye? Wala darin avdanê dikin. Avdanê îsota, fistiqa dajon. Bi hespê bi bergirê berberan dikin. Bi hespê hûn cot dikin? Erê em cot dikin. Ne motorê ye? Motorê em ber fisqa berberan dikin bi motorê jî ortê tawê re darin. Ortê ha belê. Hûn tişkî hevdu tên keko? Em merê hevin abê. Merivê hevdu ne? Pismam e ya? Pisê pisman e. Pismam. Em divên pismam hûn jî divên pismam ne? Erê em divên pismam. Belê. Tu jî heman karî dike? Erê em jî eynî wek karî dikin. Em daran fistiqa îşte dacûn. Em avdanê dikin mena zeweş çandine, îsot çandine. Em werga dixebitin wele. Ew îsot mesela ez bi xwe nikarim bixwim. Pir tûj e. Hûn karin bixwin? Em kanin erê. Merî Em îsotê îsotê em şîrin em nikarin bixwin em ê tûj dixwin. Hûn ê tûj dixwin? Belê. Ya do ez navendê Ruhayê bûm. Min îsotê xwar agir min ket ya. Îsotê. Yanî carê min şekir dixwar û min dewa xwar. Dorê. Bi îsot bi nav nav deng norê Rihayê. Deng ku te îsoteke tûj xwar tikê coxrakê xwe vekey. Wala. Xal merheba ji te re. Ehlen we sehlen ser çavê me. Sağ ol. Allah Çawan e baş e? Allah razı olsun. Sağ olun. Xwedê Xwedê razî be. Xwedê ji we razî be. Erê. Erê. Ev jî Torun e. neviyê te ye ez bawer. Erê. Nevê min lê kirine Remezan e, tornê min e. Navê te lê kirine? Erê. Te ve zanî bû Remezan? Erê. Te zanî bû navê kalkê te kirine? Erê. Pir baş e. Nava te û kalo çawa ye? Wela pir a rind e, ez ji dadê xwe pir hez dikim. Wela. Ew ji te hez dike xwest? Erê wela. Pir rind hez dike, ez ji me ê ji we hez dikim wela. Wela. Bine wa navê te lê kirine. Ez bawer im Hecî ji bo ku navê te lê kirine hêj hezkirina wî ne zêde yî. Belê. Navê te rakirî ya. Erê lê me navê wî rakirî. Erê. Edim nav neviya ê hergî bi qîmet ji ser ew e. Erê. Erê. Ber gunav lê kirî. Lê navê min lê kirina ê qîmet e. Îca mesela zaro çend xal li gişt û gundên li ba te ne? No. Zaro. Zaro keçik me kirine bûk her yek çû ser qedera xwe li wan mala xwe ne. Lawik jî îşte dudiya li hindê me ne. Erê. Wela sê kolota al vê derê ne yekî me jî îl dişeriyê. Erê. Îşte geçim diwîye îşte yekî me jî hê ji xwe re li Antalyayê dişixule ez jî li ber malê me ji xwe re ku çi îş be em ji xwe re tê dixewitin. Erê. Belê wer wisa. Yanî zarok jî me fehm kir ku ew jî çend heb li gundên ba te ne. Tu li ba wan dimînî ew li ba te dimînin? Wellahî ma îşte bîne çi axaniya ku em a têdane û em teva li cem hevdine a teva hevdine. Erê. Qîmetê te zanin ne were? Oo çok şükür, çok şükür pir. Wa Remezan pir ji te hez dike. Oo ez jê hez dikim. Torin, torin pir e şîrîn in. Wala torin pir e şîrîn in. Tu divê neviyê mere ji zariyê mere şêrîntir e? Erê. Wala zarê mere şîrîntir in torin. Wala cem min wergonî xelkê jî ez nizanim. Belê temaşevanê me hêja em ketin gund, gund geriyan me mikrofona xwe dirêj jî Gelê gund jî kir û ev hesp ev bergîr jî hevkî bi teriya xwe qermeçiya davêje me. Îcarê em ê hêdê hêdê ber bax û baxçe harin. Derin baxçe ne were tu jî keko? Belê em derin baxçe em kax. Baxçe çi heye? Baxçe baxçe fistiqan in rez e. Em em darin kaxa îsota dikin, apê me dikin û ji bo wê em îşte na ez vê alî de dar bim. Bigo ez em kaxa xwe bikim bixewitim. Em ê jî niha li erebê siwar bûn ji xwe em û em ê berê xwe bidin ber bexça. Hela min bê bexça çi heye, kar û barê bexça çi ye. Belê em ê bi hesperin tu peya bi dû melo siwar nebe ha. Tamam? Hadi vekşe. Ka merin keko bimeşe. Hadi. Hespê me jî boz ha. Belê temaşevanê me êja bi rastî jî Em li vê erebê siwar bûn. Pir xweş bû carê zaroka jî me dî wan jî dest ji goga xwe berdan û dane pê me. Kala em silav kên wan kin. Xorta hûn tên kulo? Em jî têne. Hûn tên hûn jî têne. Erê. Hûn ê hûn ê veger hûn ê peya werin ha ji wer bêjim. Tamam. Hay we jî heye? Erê. Hûn ana ji kêfa qemera û kêfa hespê hatin lê wir di hûn ê peya werin bi xwedê. Ca hûn ê alî me bikin ya hûn ê alî navê te çi bike? Mistefa. Kekê Mistefa bikin. Were çîk nabe ha ji we re vêjim. Ew ki nabe yanî hûn ê werin ê bixebitin jî. Hûn ê bixebitin. Hûn ê çi bikin? Em ê koxê bikin. Koxê bikin. La wala ez bawer nakim em çawa dakevin û birevin herin. Belê temaşevanê me hêja zarok divê em ê koxê bikin alî we bikin lê bi xwedê nakevin serê me. Belê temaşevanê me hêja riya me viya lê dey mazûbanê me erdê wan nûr e bexçê wan nûra ye ev hevalê me Mustefa Cêwê wiha here ji ber vî em ê xatir niha ji du bixwazin îja zarokê wê çawa herin ez nema zanim hûn ê peya têkevin rê ha. Hûn ew kêf kir îja piştî wê jî hûn ê peya herinê. Keko em divê noxla te xêrê bi li xwe miqate bi me te da te erebe jî hat hema em xatir bixwazin hadi bi xatirê we jî. Hadi xatir hadi hadi xatir. Keko qewet be. Ehlen merheba. Hûn çawa dikin niha karê we çi ye? Wala karê me işte em qazme dikin îsota giya nê van temîz dikin. Eşêf dikin yanî. Erê aşev hûn diyan axşûf ne? Em dibin eşêf. Jê axşûf. Yanî gihayê di nav îso îsot ev ne were keko? Îsot ava îsot e. Em dora wî gihayê were radikin dora wî ne erê. Anî. Gun ranekin eş dibe. Nayê Em wer nekin rin nabe yanî gihê ser wî bigire. Ti qezencê em jê ranakin. Îca ez bawer im vir şirîkantî girtiye ne wer? Erê. Şirîkantî girtiye. Çend donim e? Si donim e. 40 donim e. Si. Sî. Sî donim e. Erê. Ê çi xwe îsot ji vir xwe ta got mensûm em vêjin baş be yani. Bên ku em rind baxima wî bikin donim e şeş tonî bide donim du ton dide. Du ton dide. He şeş tonî bide. Îca ev îsot tûj e yan o? Tûj e. He meraş. Yani tiştê min got belasebeb bû ne were? Erê. Hêla Ruhayê îsot ne tûj be nabe yani. Tabii. Min tişkî belasebeb got yani. Îsot. Îca veya hûn xwe ta gund difiroşin keko. Ji dervî wê mesela hûn ji bo malê jî hiltînin ne were? Çitanî yani? Ji bo malê ji bo gûn bixwin. Erê em ji bo xwe jî radikin. Yên li mal hene tûj in ku em herin mal em bidin we. Ha wala em na ne lazim. Ya agir e. Em hûn dikin selçe jî ne were? Em dikin van navne salçe. Vana sadece pul biberin. Salçe em ê didişin Urfa biberi hene. Em wan dikine salçe. Veya ê hûrê he tu xwarê tu ser xwarinê. Erê sey em bû çi kifte. Ecînê he. Dorxê. İsal çend sal ev kar dike keko? Wala va deh sal nava me hatiye. He deh sal bûne. Bi avê ev tişt bi dest pê kirin? Bê av nabe. Dorxê. Nav xêr? Reşat. Keke Reşat ev biranê te ne zaro ne? Ev birê min e, va kurkê min e, va keşka min e, va jî yenga min e. İşte kulfeta birayê min e. Telefona min. Telefona cala min e bê kî ye? Bê bê em röportajê de ne. Kî ye? Xwarziya min e yê eşî. Miştexile, miştexile. Te te girt? Erê min girt. Aa, ne xweş bû ya. Tiştikin awa. Ka baş e ew çaxê tu telefona xwe lê bikere dibe ku tuşkî mesela em vêjin lezgînî hebe her wextê ew du pirsin ez herim ema lawkê te bû ema ber lawkê te ez herim ka were. Xorto merhaba ji te. Merhaba. Çawayî baş e? Baş im Allah sağ olasın. Xwedê razî be. Kar çawayî zehmet e ya. Zehmet e ya. Wala. Wala. Zehmetiya wê herî çi ye? Wala merî duwastî. Kî de merê duweste? Mesela Dera meriya duwasta. Ala bisekin avê tu wa digirê. Xwe te ahwa dike. Avir nigê te zêde piyê ha destê te. Wala. Ji ber ku sirf tu nasekin û hema tu wer dike ne werê. Ha. Meriya duwastinî. Duwastinî. Ê we ji ku dest pê kir? Ji wî serî we dest pê kir? Nava jorê de me dest pê kir. Ji wir we dest pê kir. Ew çax tişkî kêm mayî ku hûn biqedînin. Kêm maye erê. Çend roja dibiqede? Rok di ro. Rok di ro. Erê. Heta hûn gihaştin vir çend roja hûn gihaştin? Em cek di şopê xwe re hene. Ne ne hûn çend roja gihaşt vira? Deh ro bûne. Deh ro bû hûn jûr hate heta vir. Wey babo wele zehmet e ya. Deh roja jû heta gihat vir. Erê deh ro ne. Ê çawa tu ji razî ji vî karî? Razî me ya gund e merî îş karê merî ye. Nav çi bû? Nav Beyrem e. He Beyrem. Karê we ye ji xwe ne karê em vêjin xelk û alemê ye. Erê. Tu ye, birayê te ye, bavê te ye, apê te ye. Karê we ye yanî. Mesela bin destê wekî dinê kesên xerîb merê bixebite hebkî tehedetir jî yanî ne were. Ama karê we bi bi dil û can jî xwe ta merê bişuxile hebkî kêfa merê jî jêr bê, kêfa te jî ez bawer im jê tê. Ne were. Werge. Çêtir e ji karê xelkê yanî. Karê xelkê pir çêtir e. Nev erdê xwe de, nev oylê xwe de dişuxile xweş e. Wekî dil nav bexçe çi heye? Walla tişek tune fistiq mistiq in. Êwe heye fistiq? Erê fistiq heye. Fistiqê we jî heye? Erê. Êwe çend donim e? Fistiq walla. Babo ma telefon telefonê her kesî lê dixe. Erê. Ê ka te te jî ben tî telefona xwe min erê. Ez derim cem Tamam abi. Xwe kam Hakê merheba. Merhaba. Xewet biştere. Sağ olasın. Çirkine. Sağ telefona te heye? Telefona min tune we. Baş e telefon lê naxe. Em tune. Telefona te heba ya. Tirsim ji amilê kevî. Ê ez ve nake. Kar çawa dere? Wala kar zor e. Çetine. Em hin şimalê dikene hemî çolê dikene. Zor e. Ê malê jî stûyê we de yene? Mal jî stûyê me de. Em heta nîvro li mal dişixilin vê carê tên li vir dişixilin. Pişt nîvro hûn hatine? Erê ez pişt nîvro têm vana sibê jî tên. Ê pişt nî heta nîvro tu xebitî li malê. Mal îşê me. Ana ji vir dixebite ana ter malê jî tê bixebite. Hema îsa bixebitime. Heta nimiya yasî. Hey zilam û mêr nigê xwe dirêj kin teyîn bixebite ne werê. Erê. Tê çi bike ana te herim malê? Em mal manga bidoşim, naxirê bihewînim, zarka binêrim, nan dînim, nên rakim. Wele wele heq tu nê. Ê çi bikim mecbûr em. Yanî zehmetê karê herî giran tu dikî bi xwe. Erê. Ez ez gê dikim. Ê tu navêje ez dibetilm ez malê karê malê bikim heta hûn hatin jî ez şîvkê bikim ya ji wekî li bikim. Erê sifra xwe dîne nanê xwe bixwin em bi xwe rakin û neçûlê. Wala karê te zehmet e ya. Karê min zehmet e. Yani ê herî zehmet ê te ya. Erê. Nav xêr? Dirsine. Çend zarok heye? Şeş. Şeş e. Xwedê bihêle. Mesela ew ji karê malê alê te nakin zarok? Zarok keçik li mekteyê dixwînî, lok li mekteyê dixwînî. Ê dî jê çûkin heno ji mirencînekî. Barê te giran e xwe. Giran e pir jî ew jî. Ê hebkî xwe giran bike tu guh mede wan. War nekeve pêşbirkê. Mecbûr em ez jî me gonê wan jî gonê. Ya ma tu gunetirê ma tu ha xwe kar dike. Te çi bikim abî. Min got ez çi bikim abî mela işte nan me bi zehmet e. Mangê we çend in? Mangê me du ne. Ew ji bo malê şîr û penêrê wan ya. Erê bûy malem. Ne ji bo firotinê ne? Zêde du em ji xwe re didin jî. Tu dikî penêr ya mast? Penêr jî dikime most jî. Erê. Bergot wesa. Îsa çend sal li xwe kê hûn ev kar dikin? Em zû deştek av hatiye vir em vî kar dikin. Vî karî de ne he? Erê. Erê. Ji vî karî mesela îso te ye ez bawer im bîstan datînin û fisteq hene. Karê herî rehet fisteq bîstan îsot kîjan ê a rehet? Ê fisteq in. Ê fisteq rehet. Fisteq in erê. Fisteq bê zehmet e. Ji xwe re dojûn em heftake top kirin û dona delûbê ew hew bê zehmet e. Î perê jî bê zehmet e jî. Wala. Perê wê jî baş e? Erê. Perê xwe baş e î bê zehmet e jî. Ê mesela xwe te fisteqa hûn hev didin hûn pala tînin ya hûn bi xwe hev didin? Em top dikin polyo em bi xwe pir bi xwe dikin. Em ê pir bi xwe dikin. Yan îşçî nayê pale nayê? Erê em du oyle ne. Em du bira ne. Em wana tev dikin. Em pir polyo no. Belê. Em ji xwe re bi xwe dikin. Hûn ji bo em vê jin zivistanî hûn fiseqa ji mal ji dihêrin ne ji bo carna hûn ber filîma ber mesela hûn ji xwe re rûnên li hewdû şev bêrka hûn fiseqa dihêrin li malê dixwin ne? Erê lê fistiq hêne em dê bastiq. Of bastêx. Em jî divên bastêx û ez ser bastêx jî mirî me. Erê. Rezê we jî heye yanî? Rezê me jî heye em mewîca jî çê dikin em bîstiq jî çê dikin em dimis jî çê dikin em gê çê dikin. Yanî hûn divên havînê em dixebitin lê ji vistanê jî em kêfê dikin. Kêf dikin dixwin. Ê hetiya me jî sê me ne. Ê baş e qewet be. Sağ olasın. Min em hatkî me röportaj kir te hebkî xwe bîna xwe jî re te rehet dikir ha. Ji ber vê min hebkî ate dû dirêj kir. Dirêj tê reziya sağ olasın. Erê qewet be. Sağ olasın. Keko merhaba. Merhaba serçava. Em ser erdê dinê bûn te şan pê me. Erê rast e. Em jî hatin. Serçava. Çawa ne baş in? Saxade ji we razî be saxwî hûn jî baş in. Bela sax be. Niha tu çi dikî keko? Walla em kaxê dikin işte. Kaxê. E walla. Kax yanî cot dikin ya eşêvê dikin? Walla işte axşûvê em dikin. Hûn dibêjin axşûv em jî dibêjin kax. Kax he. He. Yani te erda wê radikin he? Erê em işte anî def dide. Anî def didin işte. Bel îca baş e tişkî pirsikim. Me li wir mekîne dît mekînayê bû veya a pisxilêtê ye ez bawer im. Vaya îcada min e min bi xwe fikirîm anî çêkir. Me pîşê wî kêr avitî û paşê wê jî me di ew avitinî. He. Ev îcada te ye ha? Ev îcada min e wele. Ê ev rehet ya ê di rehet e? Ê va hîn rehet e. Çima? Va tu xwe anî xwar nakî va tu anî direkt dajî anî pir baş dibe işte. Ev he jî ez bawer im ev tekerê wê rehettir dere ne were? A dine hesin e veya lastik? Erê va lastik e. Ê çê bijî min xortim kiriye ne lastik e jî. Ne lastik jî. He xortimê. Ê av dikite. Av dikitin min xortim kirî. Lastik tim diteqe, diteqe min xortim kirî. Xwedê ez bêm yanî yanî ne ev serê psiqlêtê bi ne ev bê ne ev hestiyê wê bê ê di qe kiş îcada te yê bi rastî. Walla îcada. Te dîtî ev tişt. E walla. Ê kesekî mesela dîtî gotî ez ji we re bikim heye ya na? Walla gotine min li vir dikir çend heb li vira derbas dibûn digot va çawa çêkirê te îcada te min got walla îşte ez anî fikirîm. Wala ez dibêjim tu keko nav xêr bû. Cengiz e. Keke Cengiz ez dibêjim tu çend heba were bike tu zane û tu kare heta dikana wan veke û ji xwe re firoşe. Wala îmkana me tune yî. Em ancak îşte anî te dît mazot jî pahalî ye em êdinî em derbasê êdinî gücê însana bûn açık. Wala em çi bikin? Wet nagêje. Wala nagêje em çi bikin işte. Ana vana îsot e ne were keko? Ewana îsot in. E baş te dem te negirin. Em şet vên qewet bi. Xweda ji we razî be ser ser. Em xate be. Çavnêşe baş. Hûn ku der? Wala em ji coy seqê ne. Hûn darin ser erd? Em darin ser erd. Îsot e? Îsot e, pemî ye, zeweş in. Xaltiya me çi ye dune? Kulfeta min e. Şewayî baş e? Baş e. Tu jî here kar bike pevre ne were hûn pevre. Tav tav em ku çi dikin tav dikin. Tu derê malê jî ser di kar dike? He mol he noxire dinêrim torş dinêrim. Mange jî heye? Fistiqa dinêrim mange heye îsoto zihêr dikin fistiqa zihêr dikin. Mesela ê wî karî wê erd xelas dibe tu malê xwe nigê xwe dirêj dike lê ê te karê te berdewam e ne were? Min tune ino qeda. Im xelas nowe wala. Her rû dine ez ji rû nonim. Zaro çend dixelt? Zor pêncin. Pênc he? Xwedê bihêle. Ev ev ya wê ye? Ev nevî ye? Va torna min e. He tu kalik e? Erê. Ya emrê te çi ye? Ya hîn va torna min e ter çûk e. Ê te çi ye? Ê te çi ye? Ê min pêncek didin e. Pênc maşallah tu ciwan xuya dike. Vallahi. Wala tu can xuya dike. Hela ji xwe li min bine û xwe li wî bine de. Nezer neke. Nezer meke. Ser qebûl nake bi Xwedê. Ê were ê ma ne were hecî. Erê werge. La hine kiçikî ji xwe re tişta nokî sixintî yo. Ne xem e. Erê ez diqarim me ji nokî sixintî ye. Wala westayî geş dimîne. Derd giştî dikişînî yani. Erê wala derdgî ez dikişînim. Duy ez dikarim xanî extiyar bikim. Piştî min extiyar bibe duy ku ez bikişînim derd. Ez derd nakişînim. Xwe hez dike wala. Erê wala. No xweş e. No no sixintî xweş e. Meriya gê bi xwe re sixintî ke dike ku der e. Yani. Ya xweziya em giş wek te bana ya. Wa em xwe wergim. Ez tiştekî taxmîş nakim. Ez îşê xwe karê xwe dikim. Ê nevî çend in? Torin çend in? Torin. Torin şeş. Babo pire ji wan nizane destê xwe wa dike. Yani tema ê ê lêwik ê yekî dudin e ê yekî jî yek e. Ê çend çend zaron em bêjin çend zaron e? Çend lawik keçikê te ne? Du du lawik û sê keçikar in. Sê keçikê ne? Xwedê bihêle. Keçika ku min li mala nîşanlî ê du jî zewcê ne û li dişeriyê ne. Derve ne? Tu xanima xwe ne? Ez jî xanima xwe û lawikekî min li vir e. İşte va jî va jî bûka min e. He bûka te ye? Ha baş e. Çi reviya bûka te ya? Fedî fedî dike. Erê. Ê baş keko zêde em wan negirin. Me got em silav bike wedin. Li xwe miqate be û hecê tu jî bes ji xwe bike derd ma wa ji xwe re nake çi tu xwe dike derd. Ez qeher me hej dikeniyê. Dikenê wek ana ne. İşte ez wergonî me ma çi zim. Ev xwedê wa dîsê diken. Erê wala îse dikeniyê te newnî. Ê xwedê. Deva ji oxira wa xêrê be. Em cem xwediyê erdin em bêjin cem patronên. Cem patronên e wala patron. Nav xêr? Zîne. Zîne. Kekoyê te? Eyüp. Lawkê te yeno? Eyüp e belê. Ev? Ev ji Osman e. Hala Osman vir de were. Yani min bala xwe daye Osman qe alî wane. Wala Osman te role çikê. Ez bawerim Osman sirf dixwe. Wala eynî warge dûrxî. Osman zikê te ji wekê me wan mezin bûyî gir bûyî xêr e. Dixwime. Tu dixwe? Ê hinek alî wan bike te hebkî zehîf bibe. Ew tiştune tu dibêje ha? Ha? Tu jî min tu vê ew tiştune ez ê tenê bixwim. Erê. Wala tu jî tu jî wek min bûyî kundir ha. Osman Osman karî sif xwarin. Erê wala. Ez bawerim biçûkê malê. Ji ber vî bi qîmet hûn kar pê nakin ne? No wala eynî warge dorxî. Te qencî kir ya te xerabî kir? Xerab kiriye me. Xerab kiriye xwe Osman. Xerab kiriye dorxî. Ne were keko eyb. Bela wê warge. Hev jî warge û siftê hev jî eynî warge û qelew ama paşîngê zeyîf bû hew. Ha tu jî ewil were bû. Erê. Min ew kar kir Osman min wa birê te Eyüp wa baş bû tu jî bike. Bi vî hewê baş dibe ha. Ez nakim. Bavo divê ez nakim bi xwedê. Wisa kes te nake, kes vî halî te nake. Dê wextê min be ez ê zeîf bime dê na ne wext. Bila were vêjî. Baş xwe ke zêde em we negirin karê xwe bikin. Ez bi xatirê heyf tamam. Li Osman jî miqate be. Wisa erê. Xwe min miqate ne yanî. Baş bi xatirê xatirê te Osman. Ha? Min got bi xatirê te. Oxir. Osman ha xwe xwariye jê nayê biştexile. Hê daha bi xatirê qewet bê. Xwe min divê heyfayê sota tu pêl nekeyê. Ma gonana pêl nakenî. Ka ala bise tu ku çû. Ew kekê Cengîz hebû dotmamî wî kur apê wî kî bûn? Na na qîzê apê wî digot keçê apê min. Min erê. Me kekê Cengîz hatî nav erdî wî hene. Hûn dixebitin. He yardım dikin. Hûn alî wî dikin. Erê em pêr yardım dikin. Yanî tu mesel heq nadi we. Na ji xwe. Xwe werê alî wî. Erê em pêr hevdir yardım dikin. Ma bara tişkî bide. Na me zewac çandin. Wana zewac me yardım kirin. Em ji ab tenê ne. Em ji pêr îsota dikin. We ji bi bîstan danî. Bi bîstan di wan alî wan alî we kir. Erê. Dor dor e. Aynî werga. Bîstan alî we nekira tê bat alî wan bikira. Na. Na min ê bikira. Em bikira. Erê. Ê dala bila na tane. Wala em dikin. Nav xêr xwe kê. Yeşim. Yeşim kar çawa ye? Cebeş zehmetê ya ev. Ê cebeş ya ve ya? Zebeş jî na zebeş ne zor e. He şitil tê. Ew qabaxa kundir dikine zebeş aşi dikine em jî diçînin. Kundir hûn diçînin? Na aşi dikin derbasa zebeş dikine em jî diçînin. Ja mesela kundira li hêla me dibêjin çi dizanin mesela yekî yekî wa wa em bêjin gir bi falan zik mikî divê vîya kundira ya. Erê. Ya me jî heye? Erê heye o girin. Girin divê kundirê vîya. Erê heye. Ê baş e yaşim işte din qewet bi ez ber xweka xwe dinê jî herim. Tamam. Kam werin bir xwekî min. Hala merhaba ji were. Merhaba. Çawan baş e? Sê xwe baş sê xwe Çawa derê kar? Valla çikî çatin hema xweş. Ev ya tu dotmama kekê Cengiz e? Yarê arê çîçka aynı ne nêzik ez ji hem dotma pisma hevdin. Tu? Ez ji dotmama xwe. Tu ji dotmama? Erê, xange yeşime me. Alî we kir ji hûn jî alî wî dikin. Erê. Erê no ergo nakin ji em bev diro dikin. Erê em yûmeçiya nagirin em bev diro dikin. Yani wan alî we nekire jî wan ê bikira. Erê. Erê hûn xweş dikin. Lê ka were niza. Bera nehata alî we hela. Erê em dikin. Na na em giye dikin em bev diro giye. Em nên dikin em şivê bev diro dikin em çolê bev diro dikin. Nav xêr xwe kê? Özlem. Ya te? Hedile. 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 Ne hediye ne hedile. Hedile. Baş e. Qewet be. Sağ ol, Xwedê ji we razî. Merhaba ji wir xal. Merhaba ser çava ser serê hat. Hûn baş in? Gelek sîpas dikim saxiya we dixwazim hûn jî baş in înşellah. Em jî baş in xal şikrê. Hûn çawa in baş in? Gelek spas hûn çawa in? Sax be. Em hatin gundê we bûm mêvanê we. Ser serê ser çava hatin. Em ji ser gund jî em çûn nav bexça. Erê. Erê. Uca niha em li ku ne? Em niha li gundê Narsî. Gundê Narsî ev vir em cem ev çem ê. Erê çemê Narsî. Çemê Narsî ya Firat e? Firat. Firat. Erê çemê Firat. Belê çemê Firatê ye. Erê. Em niha cem çemê Firatê ne. Me got em ê li vir bernama xwe biqedîn. Xalişkî dikare ji me re qala qala xwe bike. Çend zarok hene, kar û barê we çi ye? He welle em genelê me bêlgê me çiftçilik em dikin. Cotkariyê Cotkariyê dikin. Pirayî berê genim û cihe nîsk bûn. Li 2050 vir de av hate cem me. Ava Firatê ne were çemê Firatê? Ava Firatê em diyên Sulama Atatürk Sulama Birliği. Li wir de 38 gunda av hate erê. Pişt av hat îja we dest çi kir? Karê avî îsot, peme, zeweş, işte bostan, meywe, zebze ku çi heye sa em di de karê xwe de her kes dixebite. Vê neqlê em xebtanê de pir zehmet dikişînin li bona gobre, mazot. Ber buhaya wan ne? Ber buhaya wan yanî tiştekî hema hemen %80 dare %20 sedî ra 20 anca ji me re dimîn. Erê. Av jî avak tê ba we jî bi pera difiroşin we. Ew jî buhaya ne? Me wê bi 110 120 milyon in li Aqçeqelê li Heranê donima we dehe 5 milyon in. Eynî av a me 120 milyon in. Çima werê cema buhayê û cema? Em kurmanc in, hena jî ereb in. Ji bo vî avî ye. Ê wek di te ew tune wek di. Av eynî av e? Eynî av e. A me hinekî a bi zehmet e yanî dînamo ji ewê radike ji ji çem radike bera qenelê dide. Zehmetiya xwe hinek heye bira bira pênce we. Ha dew pênc 20 li ku 120 li ku. Yani. Çiya dortê de ya? E işte Ferqek zêde ye. Ferqek ê wergoyîn dibiye yanî. Erê. Em vegerin ser Xalo Xelîl jî. Xalo Xelîl ê wê jî ez barim bexçê we nî em vêjin îsota û darê we yê fisteqa wan jî heye. Xalê Şikrî got hebkî zehmetiya wê ji ber buhaya wê û ava wê mesela pera ye. Yanî xwe te got mesela vana radikin çi di destê we dimîne? Wele bi Xwedê ez niha Ev xwe rencber in, cotkarî me. Ê em torbeyê gubre niha heme heme li sed milyonekê û sedî ye. Ê heqet hal zêrê vî heye, gubreyê vî heye, avdanê vî heye. Wellehî bi Xwedê niha donimê em radikin da tînin. Wellehî ku em nola hevdu tênî. Min bi xwe şansê xwe pir jî dihên kirê dihênê xwe yê avê û gubre daye. Yanî zehmetiya ku werge ku pir û pir in. Ne bi zimanan neyê ew ê. Niha çiftçîlixi ekseriyê kuşt. Çiftçî mir. Çiftçî yanê ku bê yanê heqet hal ez vî tiştî biçînim wella dikê jî îstîfê bûn me wella li tuyo bawar nakim. Niha tuyo destekle me. Enî werge destekle me dî ema pe min pera nakiyê. Ê erdê min na topiline ê min enî ê kolkî me ne ji bavê me dane topiya min tinê. Ez nika me destekle me biçînime ez îsota diçînime ez zeweşa diçînime. Salê çînî min zeweş çandin, wellehî şitlê wî vay aşiyê min kirî, min bi heft milyona aşi kirî, zihêrê wî, gubreyê wî li derê min hev erdê gî jî bi şeş mîlera da. Hînê zarokê min darin li Antalyayê dişixulin, ez wî pereyê jî ji wan distînim dihênî xwe didim. Wellehî min tiştek ji xwe fehm nekiriye. Ji jina û şivo jî ter jî fehm nawe yanê. Na gerçek jî zehmetiya ku Tirkiye ema di nêv zehmetiya ke gel gî werganiye yanê. Yanî xelo tu zanî çawa? Mesela em digerin ya, mesela hêla Mêrdînê, hêla Batmanê, Amedê, wek mesela nan em Rihayê ne. Em derin ku yanî hêla cotkariyê yanî miriye bi rastî. Divê em dikin lê em giş mesrefa didin. Yanî serî deh, 20 wek xal got desta dimînî ya namînî, merê kari bêje bi taba xwe dixesire. Ê bi Xwedê rastî yê. Yanî ez bi xwe umrî me êdînî bû 55. Yanî ez jin ve dest ji rêncberê erdê bovî xwe dikê bikêd me. Em mecbûr im radikim me datînim me wellehî ku zerar e. Yanî ancax Xwedê Teala quwetê me derê ku ji me re quwet bike. Wekî din yanê ku tu bê wellehî ez dikê vî bikim û ez dikê jî îstîfakê jî welleh ne. Zarokê min a gî li Antalyayê darin di bin emrî xelkê de dişixulin fera dişone. Yanî ku biqediya û fêda wê zêde ba ez zaro ji xwe nediçûn ne were. Nediçûn. Êl kêlekê min xanî xwe çêkirina. Em ê teva hebûna. Ê ku yanî ku li ba me me niko xwe pî îdare bikira zatê nifûs ku pir bû jî ten kes nehewna nikane xwe pî îdare bikine. Darine di bin emrî xelkê de ferê xelkê dişone. Ewa perê wanoyî jî distînim wellehî ku ez deynî xwe didim. Rast e. Lê mesela xal ez tişkî vêjim ev tişta ku me got gilî gazinê we rastî jî cî de ye û tiştê nexweş e. Lê tiştekî xweş heye. Ez hatim mesela gundê we min dît çi ye giş dar û ber e, darê fisteqan û gişê nayî xweş e. Niha em li kêleka çemê Firatê ne. Ev ev xweşiya wê heye. Mesela xal te tiştek ji min got em dixwazin temaşevanê me jî veya zanibe hîn bibin. Ev vir çem derbas dibe. Ev vir şînorê Ruhayê. Him bera me çi ye? Em derbasa pa belkî qemera dîtiye wê derê hevdera Adiyaman e nêvî gundî xwe Pelaşan e. Semsûrê wir dikeve şînorê. Hîn tenekî 200 metro li jêr ku nêxwewnê binêre hêlek xwe Eyntawa Ereban e. Sinirekî xwe Adiyaman e û wela va hêla jî Urfê. Ema di monî sê wîlayete dane. Wa sê qozî weke em bêjin. A ku niha ku firtene radiwe li me dixe, tolî radiwe li me dixe, bihalixi radiwe li me dixe, zem li me dixe. Em di vî koşeyê de feqîrana werga sekîniyane. Xwedê çêbike. Ne ne mesele welatê me tev de xweş e, bi rastî jî vir pir xweş e. Çemê Firatê derbas dibe. Mesela di vir de seyran meyran çêdibe xal. Hûn tên seyranê mesela. Belê, rast e. Mesela wa vir qeyîqek jî min dît dûr heye derin masiya derin. Li vê derê masiya digirin. Bi wextê rûciyê li va siyana li ber ferêt miletî me peye tên ji xwe re rû dinin xwe dikine avê. Ondan sonra fitarê xwe li vê derê vedikin pir xweş e. Fitarê xwe jî vir vedikin. Fitarê xwe jî vedikin û bi şev darina mala xwe. Erê, a ku te em pirsiya kir ew ê jî bêm, gundî me î yeşîllig e, dar û berê xwe ye. Gundî me berê aveke xwe pir re şîn hêwû. Berê îk bavkê me me Gundê gundê Cewsaqê. Gundê Cewsaqê baliya li Hewagê ye. Avê gundî me berê heft aşa avê li ser hûn e. Heft aş. Ê di çemî me de goza pirûn, hêrûga pirûn ku tu çi yê miş û meywe dixwazî hew li gundî me hê û. Min çiqîn çem çawa bû? Çem bi emrî Xwedê li bölgê me tu derin ama. Zuha bû ne? Çiqê gî zuha bû. Zem pir bû hewno ji tirsiyan hewno ji şiva çûn. Ji ber wê ew jî çûne. Li boy zemê wano ji tirsiyan goya ji me re ji zem were hewno ji ku ku de çûn welle me nedîn. Wano xwe xelas kir em nadin waqeyê de wane. Xwedê çê bike. Îşallah du tengayê fireyê. Îşallah quweta Xwedê em duyên tim pên Tengawiyê ferelixî înşellah em ê ferelixiyê kevne serkeftin ji gelî însanê giya re. Înşellah înşellah û em jî dibêjin serkeftin ji me re jî ka xwe helwere îja belê temaşevanê me hêja. Em hatin gundê Cewsaqê em bûn mêvanê Xalê Xelîl û Xalê Şikrî. Bi rastî jî em pir kêfxweş bûn. Em dibêjin belkî me wan aciz jî kiribe heqê xwe bila helal kin. Estağfurullah heqê me li we hûn heqê xwe li me helal bikin. Hûn hatin we va çekma ke gelekî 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 spas dikim ji we giya Xwedayî razî we. Em spas dikin xal. Em dê mala we ava nav xêrê de bin û nav xweşiyê de bin û erd û zêvê we nav bereketê de bi înşallah û demê xweş û demê bereketê înşallah rok dinê yanî bihukime dîsê em berê xwe bedin û em werin dîsê carê Tiştnê xweş be dûr û pe'er bikin. Mesela me roportaj jî kirin berî piştî du meha mesela fisteqeyê, jebeşeyê. Giriya me vir keve bi rastî jî wê xwe tak ew te'amê ku çê dibin xweş em ê dîsê werin vira û Em hîn pir bin ew. Em ê hîn pir bin. Erê be. Wela te got xêr û bereket di erdê we keve. Xêr û bereket nake tiyê gî qutiyê qon derana û xêr û bereketa di qutiya de wek di xêr û bereket nema. A belê. Di qutiya de gu xêr û xweşî di qutiya de derkeve. Ê bi me gêjî a wekî din ji me re xêr û bereket tune. Hewa hewa jî nagê me. Belê xortek jî va hat vir tu şivan e? Erê na. Ha ne şivan e pezîlûre ye belê. Belê temaşevanê me hêja. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Em niha li kêleka Çemê Firatê ne. Hewak xweş e, xwezak xweş e. Li cem her du xalê xwe em bûn mêvanê wan wek me got me pir yanî temek xweş jê girt. Lê em hatin dawiya bernama xwe. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin. Em tên heya bernameyek din. Bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we.